Silav, ez Nasir Elî di nava Filmevîstevala Nîvdewletiya Dihokî ya Filman Tîmê Rojava jî ku bi nîneriya Rojava hunermendekê komedî heye ew jî pişikdar bûne. Çend roj e li Dihokê de seredana Amêdiyê kiriye. Renge beşekê zor ji xelkê Kurdistanê her çar parça niyasin Teyaro ku hunermendekê komedî ye taybetî ji va çend salê dawiyê navûdengiyek peyda kiriye. Li Dihokê mêvanê me ye. Ez zor spas. Emer e bes Teyaro ber niyase. Teyaro çi xweş. Ev çi mesela navê te te xwe goriye? Nav ew navê Teyaro çi xweş film hatiye. Navê rastî jî Emer e. Di malbatê de taxê de Emer tê çikirin. Bes wek meselê di her çar parçeyê Kurdistanê Teyaro ye. Teyaro. Çawa bû te Dihok çawa dît, te fîsteval çawa dît, filmê we derbas bû çawa bû? Ji xwe ez meselê Dihokê çawa bi çawa Dihok dît, meselê cîkî Kurdayî yanî cihê Kurdayî tê Kur hebê ew der ji min xweş e. Yani çi Qamişlo bê, çi çi Duhok bê yek yek dil e û yek nerîn e û yek yek helbest e. Te got hûn çûne Amêdiyê jî an Amedê? Em çûn Amediyê, em çûn Amediyê. Erê. Ez ji ber ku ez ne ne qewa bes Amediyê xweş e. Mero ji dûr li Amediyê nerê çi tînî bîra mero Mêrdînê tê bîra mero. Mêrdînê meselê xwe tê di şindirê Rojava xuya dike Mêrdînê. Nefsa jora çiya ye ew jî. Mêrdîn ew jî jora çiya ye wilo xeyal dikir ji dorê dê nedit bê wala ev Mêrdînê ye yekî matin aliyê Mêrdînê de bine nefsa yanî bajar wilo xîlaf nake ji ber ku bajarê Kurda yî nefsa ev tê. Pêşwaziya xelkê vêrê bi we re çawa bû meselen peywendiyê tu wa çawa bûn hûn ê yanî çi mifa wergirin sûdê wergirin hîn li başûr wergirin ku beşdar bin filma bi hev re çêkin? Ji xwe ji bo vir îstiqbal gelekî xweş bû. Ji ber ku ji sînorkê hatî sînorkê xwezî ev sînor jî tune ba. Xwezî ev sînor demê pêş înşallah ev sînor jî herê. Ji ber ku Kurdistan yek Kurdistan e. Dudo dudo yek Kurdistan dikê. Ez vê dibêjim. Ji demê pêş înşallah em ê film berdûr e. Hem ê ew bê Rojava, ê Rojava bên vê dê, çi dengbêjî bê, çi çi meselê filawa, çi meselê govendî bê, gerek têkilî xurttir bibê. Têkilî ser asta cîhanê bi bi her çar parçeyê Kurdistanê xurttir bê. Tiştê herî xweş keyfa te pê hatî Duhokê Kurdistanê çi ye? Ez kêfa min ji çawa îstîfal di berî ana li Qamişlo çêbû. Herê. Nefsa renga. Vir jî eyn nefsa reng her çar parçeyê Kurdistanê lê hazir dibû. Eyn ji bo zanê yek dil. Ya vêrê her çar parçe, ya wêrê jî her çar. Ya wêrê jî her çar parçe. Belê. Tiştê dî ku tu li bajêrê geriyayî çûya Amêdiyê, yanî dîmen çi tiştê serenca te gelek rakêşiya li vir? Ji xwe sîstemê Kurda giş wek hevdû ye. Hem ji aliyê fiklor bê, hem ji aliyê kurdiyata xwe bê, hem ji aliyê ziman ziman bê. Her tişt cemê kurdiyatê wek hevdû ye. Yani tu dirê gund gund digerê nefsa nanê sêlê, nefsa çikê, nefsa kontrolê yî. Ji ber ku bav û kalê me me elima di van tişta ew ew çik ji bîra me naçe em li ser wê sîstemên li ser kontrolê xwe ne. Ma got em dê li vir bû te sehkên kiçekê jî ha peyda bikin. Tu dê bîya zavayê vêrê xweş tê tu. Yaxê êwe mesela we zane kîlo tonik zêr dixwazin yaxê êwe. Ton ne ne. He 20 kîlo zêr, 10 kîlo zêr, 20 kîlo zêr na yaxê. Yanî dilê te heye. Dilê me tê de ji bo ew jî yekîtî çêbike. Çiçekê vêrê bibînî. İnşallah tu bibir yanî wisa çêbibe. Eger çêbibe tu hazirî bibîya zavayê Duhokiya. Ji bo zavaytiyê ez nasîb e. Nasîb e. Nasîb e. Bes yanî ev sohbete xweş e bi dilê te ye. Xweş e. Behsa li wir kin yanî we film gelek çêkirine, we kurte film çêkirine. Bavê Teyaro yanî gel te dabû rehmetî înşala cê wî biheş bî. Çi tesîrî li te kire? Ana ku hatiba ê me'dê wilo ba. Ê reba xwe biherkîne. Me me tu mayî tu xulqê min de. Kara boyî qat'î bi qurbêne mezê belkî xeteke dî hatibê. Ma ji kizam kija ji we hatî? Deh xet in. Kura hemû ka bicerbê. Lazim e yek ji we hatibê. Welleh ji doh ve me kareba bi çava nedîtê yaw. Tesîr gelekî yanî mir kir, nayê mir nekir. Ji ber ku jiyanek baş me derbas kir ev 28 sal. Mûyîn ez ji. 96 97 em bevdûr em heya ana. Em bevdûr bûn. Jiyanek yanî ji bav û bira bêtir çû. Ji ber ku yek jê min bavê xwe nedîtê me. Bavê xwe yê rastî min nedît. Ez di salên bavê min wefat bûyî. Ji 96 û 70 em bevdûr em heta ana jiyanek her çend hem taxat jî hem di ciyad jî. Beriya di sala Salek di sal em hatin herêma em hatin Kurdistanê hatin Duhokê em hatin Hewlêrê em çûn Zaxo em li giştî giriyan. Yanî çûna wî tesîrê li ser karê te kirine? Tesîr gelkî kir. Yanî ji çi alî ve? Mesela weke bêxudaniyekê xwe dibînî yan jî mesela pitir yanî hestê tu yî? Ana kesek tune ku şinayî bigirê. Meseleyê wala hin têk şinayî bikin kes tune şinayî bigirê. Şinayî kesî bike bigirê. Ber çi vir de ye perçek ji daşê me daşê me eyn çû. Nîvş kesî mam me. Dibe ku kes nîvş kesî mam bû. Yanî zêdetirîn peyva wî yan jî saxletê wî yanî ji te çi ye gel te mayî yê wî? Gelek. Tiştê gelek cem hene meselê ana meselê girê meselê şahiya meselê her şahiya me bidore bûn. Meselê her cî yanî bê hevdû me bê bê hevdû me jiyan nedikir. E rewşa li wir çawa ye? Nihe jiyan li wêrê bi zehmet e, bi asan e. Rewş xweş e ana. Qamişlo li bajêrên dî. Li. Piştî ev gurankarîye çi bî rewşa we çi lê hatiye ye? Ana roj baştir bûye nema wek demên berê ye. Xweştir bû him him ser Xweşbûnê diçe, gelekî ser xweşbûnê diçe gela. Nema wek na ne wek par e. Yenî çi tişt hatiye guhartin piştî nîzama Şamê bedil Her tişt hatiye guhartin. Li Qamişlo çi bedil bûye? Her tişt hatiye guhartin e, Yenî taxê. xwarin erzan bûye, çi meselen aramî peyda bûye, çi tişt? Aramî jî peyda bûye û xwarin jî erzan e. Her tişt peyda dibe. Belê. Te got ez ê filme vîdeoyekê çêkim ser vêrê. Piştre. Ew çi vîdeo bi ka me bêje tu dê çi çêke? Mesele te tê beriya ana beriya hevîkê teqrîben festîvala Mercana Sînema li Qamişlo çêbû. Erê. Ana li Duhokê çêbû. Erê. Ez hatim Duhokê ji nefsa tawlayî dirêj in. Erê. Mam Hecî may got ya wala li Qamişlo jî dirêj bûn. Ez hatim vir jî dirêj in. Ma çawa çi me qey kin ê kin vir tune ne. Yanî Duhokê. tavlê di wêrê û yê li vêrê wek bûn. Wek bûn. Bo hezra we nekin nevê dikin. Ê kin vir tune xwe yê kin vir Ne ne li vir jî hene. Li vir hene. Erê Me yek çawa? tenê dît wehîd dît. Ew wehîd bû. Wehîd dît. Peywendiyê tu awa re ne çêbûne wehîd wa? Berê çêbûne bes ew têkilî xweşik milê rojava û milê vir çênebûye. Ew wehîd ew ê komelawa ye ya vir. We daxwaz nekiriye ku bête rojava hûn bibînin an çin tu biçi seredana wa bike? Ez çûm seredana wa, çûm cemê. Ez dixwazim ana biçim cem wa jê seredana saziya wa. Saziya wa? Hûn dixwazin biçine der? Pişkire erebe mirtine. Min erebe mirebe ez dixwazim ez bigirim erebe mirtine wela. Ez gelekî ji bajar jî xwişkayî nas nakim. Ana li kîjan alî kîjan alî kes alîkar jî vir mirtine yî. Çi gotina te li mesela aliyê kulturî çandî yê di Kurdistanê de hene hûn çi jê dixwazin meselen? Weke hunermendek komêdî Rojava, tu çi jê re dixwazî ji hikûmeta vêrê ya mesela aliyê çandî de? Ji aliyê çandî de ew têkilî mevdû çêbe baştir e. Hem Nîne yanî çe an li astê pê tivî nîne ew ê heyî? Têkilî mevdû çêbe hinek grûp werin Rojava, grûpê Rojava jî bên vê dê ji xwe li Kurdistanê giştî bigerin. Li vir bêjne te were pişikdarî filmekê tu dê bikî? Çima ez nakim. Hazirî? Hazir çima ez nakim. Li Silêmaniyê, Hewlêrê? Her çar parçeyê Kurdistanê hazir im. Heger pê xwestin ji bo Kurdiyata ji bo Kurd û Kurdistanî jî hazir bim. Û cara çendê ye tu têye Duhok? Ev cara duwayî. Xweş bûye guhartin çêbûne? Gelkî xweş bûye. Belê. Hîç tiştekî tê te ma tu ji xelkê xwe yê roj tu ji hevalê xwe xerîb bûyî Rojava. Tu çi ji we re dibêjî? Hevala xwe? Ê Rojava? Erê tu ji wê rê jî hevala te heye ya taybet? Na hevala min tune ye. Belê belê. Na na o. Na hevala tune ye. Hevala te çi jê re dibêje? Ez vedigerim nêzîk. Erê. Ez ez vedigerim cem we û li hêviya min bin. Ji ber ku li wir dayet bela bûyî dibê wa çûyî Zaxo ji bo ferîqa Zaxo çûyî û nizam çi. Ez serkeftin ji bo Zaxo jî dixwazim. Serkeftin bê ji bo Zaxo. Heger serkeftin Zaxo çêbû serkeftina Nadiya Serdem e. Serkeftin Rojavayê. Serkeftina Amedê yî. Serkeftina her çar parçeyê Kurdistanê yî. Û em dibêjin em bi dilê xwe jî em jî bi we re ne. Tu bêje hevala xwe netirse em ê bêne ve. Ê li vir çi çênabe. Zor zor spas Seyaro yek ji hunermendên Rojavayê Kurdistanê komêdî ku rolek mezin heye mêvanê Duhokê bû. Ev e bû ku hevpeyvîna me em ê vegerîn stûdyoya navendî.